Evi strana hanejî milser roboskê çekiye gundê roboskê bêkesiya wan hovîtiya duşmin û Kurd bihêş û bihelem carekî dinê jî qetleama roboskê sî çar hevciwan kuştin bi hovîtiya dewletê. Ez ê ji we re pêşkêş. Gelî bira dilê mişhalê dilê me tenê ersiyayê gelî vala dilê mişhalê dilê me tenê ersiyayê ji bo qewmî la ciyêriyayê me bala xuda tamam gundê roboskê li qerînê li gazê şîno girînê bedbol derê derê Medi tamamı günde roboskê bebol derê derê Xwedê sev tahammül bide dayka nû şîno li gerînê zilma düşmin Xwedaya qantarê Hatiye serê wan serê dar û bera gurê serê çodan Nabû dengê roboskê zilma düşmin belabiyel Kurdistanê heta lê ecnebiyan Lê dayê felek hayne çima dema devran li pay me Çima dünya ji me rabê deymaye mesî li dünyayê lê dayê Gelî biram ku dilê müjdila dildê gelî hevala dilê min êjdila dildê sî çar hevciwan ji bo abûriya berê xuda xize îraqê ji bo mazotê pakê tê cudarê Bira kulê tê bikul melketa dilê roma xayê tê ser tê şand û şewtiya enqeyerê Medî fermana war kirin têne rabî jalayê Kuştî bû sî çar hevciwayê cenazê wan şewtan dane ser beyerfê Elatiye bola xwedî kağıt û pinûsê wan mane yê li malê lê dayê keskî hewra me daye nayê werî loda me maye şerwanê serê diçî Gelî biram ku dilê müjdila dilekî dîneyê serê dilê me kulê bêş û helem û temê wêrîneyê ji birîna tênî xûnê ji bo abûriya sî şar hevciwan berê xuda û xize îraqa direyê bînê ji bo mazotê çepakê tê cudarê şuraya bînê Bela kulê tê bikul melketa derê roma xay Qarakol kumandaniyê tê ser tê li şewtiya qerêra dişê Tê ser tê li şewtiya qerêra dişê fermana serê wan de werdînê Teyare rakir müjalayê dikuşin sî çar hevciwan cenazê wan ser berfê cadanatînê Ez ê nizanim salixê salixdana sêheb dezgirtî sêheb ûreyê Kağıt û pinûsê tev çendê wan malê bê xwedî canê Kese xweda xêratinê cwabekî bide şerwanê serê şere şêr û pilinga heyf û tola we bêsînê lê dayê em heta sabir li dem devrana dünyayê Kul azmayê roboskê ticar dilê me de nayê Gelî biram ku yezî gidê
Romoski keteblen ciyay gel biraz günde Romoski keteblen ciyay لقيرين الغازي كل ساعة تمام رابنا لسوار بيا بري خضاب روموسكي ببقنا روموسكي دادري هاتي سري دايكو موانا قري سري شنانو اشياء ظلما دشمن بنا بير كردستان حتى نقدويلي اجنائي يعني برازي كن روموسكي كتب داروي وابني زي كن روموسكي كتب داروي براكل تبك ما كدادري دشمني هارودني تسرت مقدام عشوت عن خريب الحياسني ترى رب جعلاي لكسسي شرح جواي جنازة وسبر في جرائياتني أخي ضابط سبست قاتل رب بزرعان يقبل كل روسكي ويأتني تمام قمر وانا تبو يا زارا بخلا وكل روسكي كرشين ودقيرني كاس خدا خيرات نجوابك بدشر ونقسر شرا حيث طول الروسكي دستي خبسني أخي أي سباس